Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Cirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercuma Riyadussalihîn 258. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercume Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de em hatibî serê behseke nû. Çi bî navê behsa me? Çi li kirîfirotinê de be, çi li deyn dayînstandinê de be û çi li muamlên dunyewiyê yên di de be, muamla bi insana re, mo her wextê Îşa hêsan bigire, rehet bigire, mûş ji xwe bike kêmahî û dev birayê xwe yê misilman ve berde û yanî mû pê re musamehê bike, mû şuxla hişk negire. Me behsa vê dikir. Me ayetên Quranê li derheqê vê mijarê de xwendibîn. Em guha bigihîn serê hedîsên Pêxember eleyhî selatû weselam. Hedîsa 1368. Dibêje, Wa an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu, ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jî razî be, enne raculen eten nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem, zelamik hat nik pêxemberê Xwedê, yeteqadahu, deynê xwe ji pêxemberê Xwedê xwest. Êqîn deyn daye pêxemberê Xwedê, deng jî deynê xwe jî xwest, feaglaza lehu lê belê hişk ji peyivî, hişk ştexilî, miheqeq ew ne misilman e. Belkî cuhî be, çimku li Medîneyê de jî cuhî jî hebîn, zengîn bîn, belkî pêxemberê Xwedê deng deng jî xwe deng jî xwestibe. Vêca hişk peyivî pêxemberê Xwedê re. Feqala Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem, pêxemberê Xwedê vêca feaglaza lehu fehemme bihi eshabuhu. Vêca sehabiyên pêxemberê Xwedê van xwestin dêninê. Ev çi ji pêxemberê Xwedê re hûlê diştexile? Ev çi tişt e? Filan belkî yanî zelamik bedewî, belkî muhtemel e bedewî be, kûçel be, yanî tam adab û erkanê nizane yan jî ne misilman e. Pêxemberê xwe vica sehabiyên wî do yanî ropaş ketin diqeno dêninê û diqeno yanî xwestin dêninê feqala Resûlullah pêxemberê Xwedê hûrî ji wan re got de'ûhû bela xwe jê vekin wî rehet berdin feînne li sahibil heqî meqalen Xwedan heq kî be, ştexalî wî ştexaliya gotinê heye. Heqê wî ştexaliyê heye. Çimku heqê wî heye, hatiye heqê xwe dixwaze ma tişta dişme dixwaze. Belê. Thumma qale. Piştî hûlî got, A'tuhu sinnen misle sinnihi. Deveke hing devo wî li emrê devo wî de bidinê. Yanî ko devekê ji emrê devo wî de bidinê ji ber min va, Qalû ya Resûlullah la necîdû îlla emsele min sinnihi, min sinnihi. Gotin ya Resûlê Xwedê em devo li tam li emrê devo wî de, yanî ew devo ku deynê wê li te, em nabînê em bidiyê. Şiya wî spehîtir, şiya wî bi qîmettir cem e heye, em korî wê bidiyê. Qale a'tuhu, Pêxemberê Xwedê got wê devê ya şiya wî çêtir wê bidinê, fe inne xeyrekum ehsenekum qeda'en, qençtirên hewe ji ummeta me qençtirên yên nov hewe de ew ê ku wextê ku deynê xwe didin baştir didin û çêtir didin. Yanî dilê Em bêjî xweyê deyn xweş dikin. Malûm e deynê xwe dayê dilê wî xweş dikin. Yanî deynê xwe spehî didin heta spehîtir didin. Muttefequn eleyh ev hedîsa Buxarî û Muslim her dika neqil kirine. Hedîsa 1369. Ve an Cabirin radiyallahu anhu enne Resûlallahi sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Cabir hate neqilkirin Xwedê jê razî be, gotiye Pêxemberê Xwedê hûlî got, Rehimallahu raculen semhan îza ba'a ve îza îştera ve îza iqteda. Rehimallahu raculen, Xwedê rehmê li wî mirovê bike, Xwedê mîhrîbaniyê li wî mirovê bike ku semhan îza ba'a, wextê ku tiştekî difiroşe hêsan digire, rehet digire. Yanî welî yanî musamehe dike, xweşdîtinê dike. We îza îştera wextê ku dikire jî eynî, we îza iqteda wextê ku deynê xwe dixwaze jî, heqê xwe dixwaze jî welî. Li her muamela xwe de, her kiryara xwe de. Û êşa kara rehet digire û musameheye û xweşdîtinê dike. Insana yanî bi qirqa insana re nagire û nabêje illa her ji min re û her ji min re yanî dev birayê xwe va jî dev birayê xwe va jî berdide. Yanî ji heqê xwe tî kêmahî dev wî va jî berdide. Xwedê rehma xwe li wî insanê bike. Rewahul Buxarî. Ev hedîsa Îmamê Buxarî neqil kiriye Xwedê jê razî be. Hedîsa 1370. Ve an Ebî Qetadete radiyallahu anhu qal, Ji Ebû Qetade hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, gotiye, Ebû Qetade, Semi'tu Rasûlallahi yeqûl, Min ji Pêxemberê Xwedê seh kir, hûrî digot, Men serrehu en yunecî en yunciyehu Allahu min kurabi yewmil qiyameh felyuneffis an mu'sirin ew yada' anhu. Rewahu Muslim. Men serrehu, Kesê bivê. Kesê keyfo wî bêtê, En yunecciyehu'llahu min kurabin min kurabi yewmil qiyameh, Xwedê wî ji keder û keser û siqintiyên roja qiyametê xilas bike. Kesê ev bivê ku Xwedê ji roja qiyametê wî ji keder û keser û tengahiya xilas bike, nexwe bi çi bike? Felyuneffis an mu'sirin ew yada' anhu. Bila muhletê bide kesê destê wî teng. Yanî deyndarê wî veca dest destteng be bila muhletê bide tê û bela ber fireh bike yanî cih do hemû deynê xwe jê nexwaze ew yada enhu yan jî bila lê bibûre. Yanî heçî bivê roja qiyametê Xwedê wê ji tengohiyê û keder û keser û û ewê de xilas bike yanî siqintiya roja qiyametê xilas bike bila hûrî çêke. Ev hedîsa he Îmamê Muslîm neqil kiriye, kitêba xwe de cih dayê. Hedîsa 1371, Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu, ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be, qale, gotiye, Kâne raculun yudayinu nase ve kâne yeqûlu li fetahu, Zelamek hebî, zelamek hebî berê, yanî qewmên berê de zelamek hebî, vêca deyn dida insano. Yanî heçî keta tengî tehta deyn pere jê dixwestan ewî deyn dida deyn dida wa yan jî malê xwe em bêjî deyn difiroxta. Digota zelamê xwe ew ê ku tehsîldar ew ê ku deyne deynê wî tehsîl dike zelamê xwe yanî memûrê xwe got digota wî îza eteyte mu'siran fetecawez anhu wextê tu çûyî deynê min bixwazî vico ji yekî destteng destê wî teng be Feqîr be, nekor bi dengê xwe deynê xwe bide, fetecawaz anhu, lê bibûre. Deynê wî mehû bike, deynê wî sîl bike. Le'allallahe en yetecawaze anna. Belkî bi vî awayê Xwedê jî li gunhê me bibûre. Em hûnî çekê belkî Xwedê jî me efû bike, li gunhê me bibûre. Feleqiyallahe fetecawaze anhu. Vêca rojekê emrê Xwedê kir, liqoyî Rebbê xwe bî, çû ber rehma Rebbê xwe, Xwedê jî li gunhê wî bûrî, Xwedê jî li deynê wî bûrî ku deynê wî himberî Xwedê çi be, Xwedê jî ew efû kirin. Xwedê me bike ji wan înşallah. Muttefequn aleyh, ev hedîsa Buxarî û Muslîm herdka neqil kirine. Hedîsa 1372, Ve an Ebî Mes'ûd Mes'ûdin el-Bedrîyî radiyallahu anhu, ji Ebû Mes'ûdê Bedrî hate neqilkirin Xwedê jê razî be, Qale, gotiye Ebû Mes'ûd, Qale Resûlullahî sallallahu aleyhî we selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu we selam hûrî got, Hûsîbe reculun mîmmen kâne qeblekum. Zelamek ji we ummetên ji beriya hewe hat mehşerê ber hîsabê. Yanî yê bê ber hîsabê mana wê ew e, hat ber hîsabê roja qiyametê yê bê ber hîsabê û felem yu'xez felem yuced lehu minel xeyrî şey'un. Nêrîn tibbî xîrê wî tune. Ti bî qenciyê wî tune, xêr tune, îlla ennehu kâne yuxalîtu'n-nâse, yek tişt heye wî heyî, bi insano re dayînstandin dikir, kirîfirotin dikir, rabî rûniştin dikir, we kâne mûsîren û zengîn jî bî, we kâne ye'muru ğîlmânehu en yetacawezû anil mu'sirî, emrên xulamên xwe dikir, emrên xulamên xwe, ebdên xwe dikir, xizmetkarên xwe, gota, Wextê hûn rasta yeke feqîr hatî li deynê min bibûrin. Yanî deynê min lî lê bibûrin û deynê wî sîl bikin, mehû bikin. Qala Allahu azze we cel, Rebbil Alemîn hûrî got, Nehnu eheqqu bidhalike minhu, Em layiqtirê vê kiryarê, vê tevgerêyî, vê kiryarêyî ji wî. Ev bêhtir layiqê me ye. Lazim e em jî, ez jî. Hûlî muamele wî ebdê xwe re bikin, tecawezû anhu, hûn jî lê bibûrin. Ez jî heqê xwe li wî bûrî me. Muttefequn aleyh, ev hedîsa Buxarî û Muslim neqil kirine. Hedîsa 1373. Ve an Huzeyfete radiyallahu anhu, ji Huzeyfe hate neqilkirin, Xwedê jê razî be, qale, Utiyallahe teala Utiyallahu teala bi ebdin min ibadihi. Ebdik yê Xwedê anîn huzûra Xwedê. Ebdik yê Xwedê anîn huzûr yanî yê bînin huzûra Xwedê. Manî me qiyamet heç wekî biyî yanî welî muheqeq e heç wekî biyî yanî ko ço ço biş xwe eşkere ye bellî ye. Bi ebd min îbadihî yanî ebdiş ebdên Xwedê anîn huzûra Xwedê etahullahu malen atahullahu malen Xwedê mal dayî ye. Li dinyayê de Xwedê ew maldar kirî ebdik welî anîn ber mehşerê. Feqale lehu Xwedê jê pirsî, Mada emîlte fid dunya? Te li dinyayê de çi kiriye? Qale, Wela yektumûnallaha hedîsen. Ê vêca Pêxemberê Xwedê ev ayet jî xwend, Wela yektumûnallaha hedîsen, Ji xwe ti xef li ber Xwedê ne veşartîne, lê belê Xwedê jî pirsî, Te te çi kiriye li dinyayê de? Qale, Rabbî, ateytenî maleke, Te ji malê xwe da me. Yanî ew malê malê te, malê dinya esl malê Xwedê ye. Te da me. Fekuntu ubayi'un nase, min bi wî malê kirîfirotin dikir bi însanan re, ve kane min xuluqî el cewazu, exlaqê me efûkirin bî. Exlaqê me efûkirin bî, me însan efû dikirin, me însan yanî el wod heqê xwe li wod dibûrî ma. Fekuntu eteyesseru alel musir ve unzirul mu'sir, me yê destê wî fireh Yanî yê zengîn jî me rehet girto, îşê wî min rehet xwe hêsan digirto. Ve unzirul mu'sire min muhlet dido yê desteng. Ew ê ku desteng feqîr min muhlet dayê û yê dewlemend jî me yanî musamehe pê re dikir. Feqal Allahu Teala Rebbil Alemîn Celle Celaluhu lî got ebdê xwe. Ena eheqqu bîza minke, ez layiqtirînê, layiqtirê vê me ji te, e yanî ji te pêtir layiqtirê vê vê tevgerê me. Tecawezu an ebdî, ey milyaketê me û bela xwe ji ebdê min vekin û lê bibûrin, bila bila biçe cinetê. Feqale Uqbetu bnu Amir we Ebu Mes'ud el-Ensarî radiyallahu anhuma, Uqbeyê kurê Amir û Ebu Mes'udê Ensarî gotin, Hakeza semi'nahu min fî Rasûlîllahî, Me hûlî ji devê Pêxemberê Xwedê hûlî seh kir. Me bi va guha ji devê Pêxemberê Xwedê ev hedîse he seh kir. Rewahu Muslim, Ev hedîse Îmamê Muslim neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Hedîsa 1374 ê. Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, Ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be gotiye, Men enzere mu'siran ew weda'a lehu ezallehu Allahu yewmel qiyameti tehte zilli erşihi yewme la zille illa zilluhu. Men enzere mu'siran, Kesê ku muhletê bide kesê desteng. Yanî deynê wî yekê be, vêca ew ew kesê deyndar desteng be, feqîr be, halê wî tune be, nikaribe deynê xwe bide, vêca muhletê biditê. Yanî mudetê wî dirêj bike, ew weda'a lehu yan jî lê bibûre. Porê wî jî bêxe, bêje el te bûrî me, Ezallehu Allahu yewmel qiyameti, Xwedê roja qiyametê wî sêhidar bike, Bîne ber sêhikê, sêhika hûnik, tehta zillê erşihî, li bin sêhika erşê xwe de wî sêhidar bike, yewme la zille illa zilluhu, li wê rojê ku ji xeynî sêhika wî, sêhika erşê Xwedê, sêhik tine. Rewahu Tirmizî, ev hedîsa Tirmizî neqil kiriye, we qale hedîsun hesenun, gotiye hedîsik hesen e, yanî ne zeîf e. Hedîsa 1375 ê. Ve an Cabirin radiyallahu anhu enne Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme, ji Cabir hate neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje Pêxemberê Xwedê îştera minhu be'îren, devekê ji min kirî, deva min ji min kirî Pêxemberê Xwedê, fewezene lehu, vêca pere êjmartin, pere malûme wê zeman ne bi êjmarê bî, kişandinê bî. Ku çend dirhem e, çend gram e filan. Ha, yanî bihayê wê devê kişand feerceha û ew bihayê me em ser ştexilî û me qebîl kirî ji wê bêhtir da me. Ji heqê deva min bêhtir da me. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa Buxarî û Muslîm her dika neqil kirine. Hedîsa 1376 ê. Ve an Ebî Safwane Suweyd ibnil. Qeys Suweyd ibnê Qeys radiyallahu anhu ji Ebû Safyan Safwan Suweydê kurê Qeys Xwedê jê razî be hatiye neqilkirin qale gotiye, Celebtu ena we Mexremetul Ebdiyyu bezzen min hecer. Ew min û Mexremeyê Ebdî Mexremeyê Ebdî yanî min û hovolîge xwe Mexremeyê Ebdî me hertka me anî me anî bû ticaretê me anî bezen hin qumaş mîn Hecer mintiqa Hecerê Hecer navê mintiqekê ye fecaena Nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme pêxemberê Xwedê hat nik me fesawemena bi serawîle çend şalwar Çend şalwar ji me bazar kir û kirîn, we indî wezanun yezînu bil ecrî, vêca yeke ew ê ku pera dikêşe û distîne, yanî hovolekê me hebî ew li wê îşê dinêriya, feqale nebiyyu, pêxemberê Xwedê gotê, lil wezan, got wî zelamê ew ê ku pera dikêşîne û distîne, zin we ercih, bikêşe û zêde jî bigire. Bila ser wî do biçe. Bila ji terafê min ve ser wî do biçe. Rewahu Ebû Dawud we Tirmizî, Ev hedîsa Ebû Dawud û Tirmizî neqil kirine. We qale hedîsun hesenun sehîh. Tirmizî gotiye ev hedîsa hesen e û sehîh e. Gora senedîkiya xwe malum e di sê senedo re cor heye were hedîsêk ji terafê cem Pêxemberê Xwedê heta bigihîme. A gora senedekê xwe hesen e yanî ne zeîf e, baş e û sehîh gora senedekê xwe ya di sehîh e, saxlem e, qewî ye. Xwişk û birayên ezîz bila li ve de bisekine heta dersekê me ya di bimînin xêr û xweşiyê de.